Bi rastî mixabin yanî cîkî nerezîbûnê bû wek em bêjin wek gelê Kurd di wextekî navê hesas de. Di vê zirûfê hesas de û di demê ku Tirk rojane yanî êrişên başûr dike, yanî em dev ji Kurdiyetiyekî berdin tenê yanî ew parçî hanê ku Nêçîrvan Barzanî seroketî wî wê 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 yanî herêmê dike, herêma ku qaşo serokê xwe rojane ji teyarên Tirkî tên bombebarankirin, ew jî ji wê derkê mesela darê ziyaretekê. Yanî mixabin ku rast me zaniba ino ev ziyareta ji bo yanî nerazîbûnê ba ew rexne ba ew jî bi vî rengî ba belkî hinekî ewek xwe heba yanî hinekî wateyekî xwe yê cuda heba. Lê yanî yanî heta heta kesên hane ku yanî dervayî meselen netewê Kurd jî digotin, digotin Nêçîrvan Barzanî bi mesûlê Tirka re sibê Çavuşoğlu re fitara vedike û êvarê jî meselen firavînê bi Erdogan re dixwe di eynî demê de jî teyarê wana li gelên sivîl dixînin, miletên sivîl li wê derkê şehîd dikevin û û gundên xwe li wê derkê yanî di bin qêrîna teyareyên Tirkiyê de bûn. Bi rastî niha ne wextekî ziyaretekî vî rengî bû yanî ku yanî sekinekî xwe dîn heba, nerezîbûnekî xwe dîn heba rast rast vê cihê hermetê û cihê rêzê ba cem gelê me. Yanî girêdayî wê ziyaretê xwe jî yanî ziyaretê yanî birêz Nêçîrvan Barzanî li ji Tirkiyê re him jî ev axaftinê ku li ser Twitter hatî kirin Çavuşoglu kirî pir pir bandoreke xwe mezin li va gavên hane ku yanî biratiya meselê yekêtiya şara Kurdî bi hevdira dike rast e. Leno ti darî li wê derkê meselen ti têkilî bi dijminê Kurda re dikî, dijminê Kurda em derkevin meseleyê hizbiyetê û meseleyekî teng, meseleyekî elaqatên ticarî ane ku her tiştî bêlî ye û marûf û em wa tiştana baş zanin. Yanî hecmên hecmên elaqatên ticarî niha her kes zanê di navberî Tirkiye û îqlîm de giştî 10 milyar dolar e salê. Hîn jî hîn jî yek ji armancê vê ziyaretê ew tişta gişkî yanî nehate behskirin tenê çawa meselen em hîn vê şeraketê zêde bikin û em çawa bi hevdira tensîq bikin ku em dijî birayê xwe Kurd, bi dijminê xwe re çawa em dijî birayê xwe Kurd pîlanekê bikin, em hîn gavekî mezin, em karibin derbene mezin li birayê xwe Kurd xînin. Helbete vaya dêlînê hinek hamsarî çêbibe û ev yanî ev ecele hane ku pêş dikeve û ku miletê me li vê derekê miletê Kurd bi şekil am li vir û li başûr pir kêfxweş bû demê ku ev yekêtiya Kurdan qonaxa xwe yekê serkeftî bû, em li hêvîne hîn gavne mezin werin avîtin. Mixabin gavne wanî dikeve xizmetê dijmin bêtirî miletê me yê Kurd. Pir cê yanî cê kêfxweşiyê ba yanî. Yanî pir cê kêfxweşiyê ba meselen berê hinek dîmen hene yanî Serok Mesûd demê ku bi hevalên Qendîlê re dûrişt û pirsgirêkên Qendîlê û Tirkan û Başûr dihatine dihatine nîqaşkirin. Li hindir yanî hindir civaka me Kurd pir cê kêfxweşî bû û pir cê serbilindî bû. Mixabin yanî em dibêjin yanî gerek Nêçîrvan dervayî meseleyên hizbiyetê û derve meseleyên malbatî gav bavîta. Ji bo ku belkî hinek mesalehên xwe deyîq ew meseleyên xwe hizbî tesîr nebin ji wê jî ez bîn biryar ne biryarê wê şexsî ye wate ku kanibe herê heftanîn gerek biryar ji yanî ji dijmin were girtin mixabin ba jî tiştekî yanî pir ne ne tiştekî yanî cî nerazîbûnê ye ku kaniba meselen yanî biryar biryara wî ba ku kaniba bi serokxwe biçûba yanî ew kesên hane li wê derekê heftenîn ên ha berxwe didin û û destanên dinivîsînin heta niha roja îro em zanin heta kîjan kêliyê dijmin ketê tengayî ye. Belkî yek yanî ez vê jî dibêjim belkî yek ji bang yanî ji bang yanî bangkirinê Nêçîrvan ji Tirkiyê re ji bo ku Tirkî kanibe ji wê mezeqê derkeve di rê Nêçîrvan re em dixwazin belkî yanî ew jî yek ji wan ji wan xalên ziyaretê bê. Hinek tişt hatine aşekirin, hinek tişt jî açiq nebûn. Lê yanî her tiştî hane ku di ragihandinê de hatine yanî ragihandin ne nedikevine xizmetên yanî qediya me û nedikevine xizmetên pêşketinên ku li vê derkê têne çêkirin. Taban heftînên wek te gotî nêze û di parçakî ji yanî ji Kurdistan hane ku yanî qaşo rizgarkirî ye û di bin sîwanên birayê me wê derkê de ye ku li wê derkê tê birêvakirin lê mixabin her rojane êrişên hovane bi dewletê Tirk li wê derkê tê kirin. Kesekî neçû li wê derkê ziyaret nekir. Em zanin yanî yanî hinek deng ji wê derkê jî derketin. Ji başûr bi xwe jî derketin, ji Partiya Texyir, ji Goran derketin. Gotin yanî ev ziyaret yanî jê re nehate pîlankirin. Ziyaretekî muface bû xeberê kesî jê tune bû. Heta Nêçîrvan çû Tirkî tenê wezîrî wezîrê girêdayê Hizbê Demokratî tenê bi xwe re biçûn. Ew wezîrê hikûmetê teban ne tenê Hizbê Demokratî Kurdistanê ye, partiyê dî jî lêre hene, ortaxê xwe jî di hikûmetê de hene. Lê muxa tenê xwe çû, bi partiya xwe tenê çû, bi navê xwe çû, bi navê malbata xwe çû. Yanî ev temsîla wî temsîlekî şexsî ye ne temsîlekî herê. Hêvî min, bi rastî hêvî min ji gelê Îqlîmê Kurdistanê ez dibêjim belkî bandorekî bikin, dengê xwe bilind bikin. Leno biryar na biryarê gelan e. Qiyade belkî hinekî mesalihane wan e teng hebin. Va tişta jî xuya ye. Em dibêjin bêlin ku qiyade li xwe vegerê. Gelê gelên herêmê ku bêlin ku yanî bandorekê li qiyadê xwe bikin, piştgirên birayên xwe kurd bikin li her çar parçeyên dîn, her sê parçeyên dîn ku kanibin xwedî li wan derkevin ku ew yanî ew rêveberên li wê derkê jî li xwe vegeribin, kanibin destê xwe destên Yanî Rojava kin, kesên Kurdê me yên li Bakur kin ku karibin çareseriyekê yanî ji mesîrî me yê Kurda re di demê pêş de di va qonaxê hane tenga hesas ku em dibînin ino dinê di aloziyeke mezin de derbas dibe ku belkî çareseriyek jî yanî nexşerêkê demê pêş de em jî di de cî xwe bigirin.